بله بینرین عزیز هم بخیراتن برنامه ما یا ویجاری آجیات پیبینا ما لگل حقوق ناس و نویسکار کرد احمد زکی اقشوغلیه برز احمد زکی بخیراتی سرسر من سرچاوی من هاتی نه خیره دایی سرسر چاوی تصاوی گلک سپاس راستیز که خوش بوم من دمکی درش بود دخواست ووکی میوان بین برنامه آخوا و هزری و نیرینه و یه درباره جواتا کرده گل کرده هم از هم ببم هم جی تماشاوان ما جنیزیک ده وقت بجن زندی تی بگیجن ببینن جبروه که از حز دکم وقت بجن بیکو بریکو زیده دما بخم هنکی مجاری بالکش زو بگرم دست هم بخوا حقوق ناسن يعني ما بيرنجا مود ناسن بله من اوقاتي ذكر لإسطنبول بله هنا وندكنان نا اوقاتي بدايو بله باش من ناوی و وقت بجن ستاتویا و بهتر جی به پارزریا سروک پکک عبدالله öcalan هات بیستن بهتر olan ve da hatta hingi vaçı dikir beriya öcalan beygirtini kari ve hem duvarı hukuk nasiye de hem ji duvarı kurdavari de tehel west anji teheldani ve hebun. از 1967 فرفه ناو نتوه پاريزية يعني حركات نتوه پاريزية كرده اكتيف از 2 سال من دست به üniversite جيكير كريبو بله و پشتی 2 سال 1969 da me İstanbul'e devrimci Doğu Kültür Ocakları Dedeko Kürti Dedeko Tenasi me avakir az 27 hevale xwe bu jî talebeyên üniversiteyê bûn dure ez ketim Partiya Doktor Şivan, Partiya Demokrat li Kürdistan, li Türkiye pardon, Partiya Demokrat Kürdistan li Türkiye. Bale. Ev ji dervê TKTB TKT PDK ya Said Elçi bu. Dura az 1970'ye kadar çum başvur. Kampa doktor şuvan. Kampa ki siyasi bu. Ya ve dere parti daha da uçağı 1970'de Mera Mustafa devlet Irak ile hep kirimun hakkı otonomi dabun kurda doktor ji 1969 da çubu başur salek nif löydere doktori kribu de şerde doktoriya peşmeriye durari parti ava kribu löydere izna Mela Mustafa Kampek çekiri bu Kampek'e siyasi bu bir çeşit leşkeri siyasi u leşkeri ez devje khoa 1971 kadar tespeka Mart'ta
دربار لشکری لی ترکیه چی بو بریاوی من گوتو بو دکتر ازی دخوازم به باجور دوره دربار لشکری چی بو از یک جار چو چند ما چار پیش به املوه داره ما گلوان ما ve çağı destgahekî Tirkan û Barzaniyan doktor û du hevalê me girtin me re jî gotin herin derve dûra doktor û du hevalê me hatin kuştin ez hatim Tirkiye ez ketim hepsê dûra min üniversite qedan min divê navê de min veşanxaneya Kava min ava kir dûra yani niyeta min ew ku em ez karê weşangeriyê em bikim ez û çende bela lê hevalê me bêtir dixwastin karên rêxistiyê bikin ez ji karê rêxistinî dûr ketibû bedî di mejiyê de min karekî rêxistinî nemabû berku di wan şertê dinyayê de û şertên ku em tê de rê nedide ku em karên çekdarî bikin yani rêxistinî jî mejiyê Kurda de tevaiya netewparêzên welatparêzên Kurda da karên rêxistinî karên leşkerî ser rêxistineke leşkerî de hate famkirin ez ji wî fikrî dûr ketibû niyeta me de ew ku em karê rewşenbîrî bikin çêtir e ji bo pêşdebirina şiûra netewparêziyê me li hev nekir û ez min dev ji Kawayê ji ber de û me min mekteba xwe temam kir qedat hinek min awqatî kir piştî heştê derba heştiya de dozdehê lorê dîsan min girtin avêtin hepsê hepsê ne lê işkenceyekî gelek giran li me kirin gotî hav wan re gotibû tu eleqa min û rêxistinekî nemaye berê min beriya çend salan karê rêxistinî dikir di vê gavê ez awqatî dikim min re gotin ku ev dozdehê îlon rejima dozdehê îlonê we hat diçe divê tu jî nesîba xwe bigirî were çil roj işkence li bikirin û hudûrê me berdan wê çaxê awqatî dikir dûra piştî çend salan rejim pişek nerm bû min weşanxaneya dozê vekir doz kîja wextî bû heştê û pênc an heştê û şeş heştê û pênc bezim belê min weşanxaneya dozê vekir û min gelek kitêbên Kurdî û Tirkî derxistin ser mijarê Kurdan dûra min rojnameyek derxist ravê wî rojname bû yekem car rojnamek seranser Kurdî bû gelek nav û deng da ew rojname çi wextî bû nodî de nodî dûra 1900 li kî derê hat belavkirin ev rojname li Tirkiyê belav dibû seranserê Tirkiye belê pêncî hezar min derxistî bû pêncî hezar jî hat ferata yani gelek nav û deng da û dûra 1980 de dawiya 1980 de min kovara serbestî bi Tirkî derxist ew jî gelek nav û deng da wereke
siyasi ve entelektüeli bu. Çara yekem de Kürdistan'da de Türkiye'de kovarek olsa rekupek navarak tüje hatı bu çap girip inşaş ecmar derhist li dura az mecbur mam derketim derve pişti derhistine kovare Abdullah Öcalan hata girdin. Yani Türkiye teklifa PKK az min avukatiyavi elgirt serxwe و dura tabi Türklerle müttenkiri yani gelek sermidatın gelek dava bakirin aleyhime de emre yani min gelek cara belki gelek caran az hapse de razı buedi ne khas az cara gidin herim hapse razı ben derketim derme tercih kirk ve az derketim derve o hatim Alman 2002 لفرفه از آلمانیا دژی دوی نوی ده من کوفرک دلجی درخواست بکرمانجی نوی پلیم بو سر نوی دوزه yani Aliye Revşenbiriye de Aliye Çandaniye de o zaman da منك تشكرني هاي تشتك داس مدى حط مدكير خويا مش يعني من بروجيك من السياسي تنبو ليه من رخنا جريد جي ذكر رخنا جريد سياسي والتساري ده از تم بشتي حديثة دكتور شوان مدید که لکردستان کار چکداری zarardan kurdان پیوه که تشتکی نه تنه zarar داده کردان برویه که از تجی این کاری در کردم دیتنا منه بو که حتی که دنیا نگوره و پشکریه که نافنتوی چه نبه کرد دوه حیاک جوان ته دست نویجن چک کار چکداری نکن و بروی کیجی من از دژی چالاکیا پکیکی درکدم و وکی دنجی اترازی من هبو پکیکی رخستنه که کنترل کری بود دست میتا ترکان تو باوا کرد belge ویژه هبون رخستنه که کنترل کری و شرکه نظم بداين كردستان راحتي بپرشقينن وصاجبو حتى انها مالا كردان بس دست بشري خاطا الشهوتاندن باشه برز daha az ev xaleki geleki gringe ve goman ab hazara de hazara kurt ve perse bikin ve goman hon kengi geçne ve qanaati und nivise xodji gelek jara derde birin ser strateji anji pekek ve proje ki çava hatiye darxistun serviyat من nivisin أبدلاء جاء تلعب من الناس تكير كيا كاغير beli تلعب من الناس تكير وشاغش مش بركو مرة كي درسني له ليه دورة بخواي ترى إفادة ذكر يعني كتاب خدا خفتني خدا عبد الله جلان جلك جرا قط من رخصتني خوا بالدست ميته بده هاري كاريا ميته من أواكر دقوت le biburin az divrada az pirseki di bikim daun endamên PKK, anjî PKK giştî
van tiştana peyvendi gel devleti anji danustandın gelmeydi anji dema derketna PKK'de hebuna endamın miti dina PKK'de bir şeveye ki dişiro vedik. Yani avan de fikrin u dibêjin ku PKK anjî serokê PKK Birêz Abdullah Öcalan mît bi kar aniye. Yani Endamên mîtê ji bo xwe bi kar aniye. Hûn ji bo vê çi dibin? tabii der herkes yani ne tane gitti vikarıyla heye NATO dedi yani Gladio heye Abdullah Öcalan endam emiti bu xwe gerek belgeci hene ku Abdullah Öcalan endam emiti bu xwe o mumci geçti bu belge endamtiya Abdullah Öcalan emiti Berwijî hate kuştin. Berwijî hate kuştin. Lê belê dibêjin Abdullah gelek cara diyor. Belê min devlet bi karanî devlet bi karanî bixwe PKK proje PKK wihaye. Kurdistanê de şereke nizm yani bi Tirkî tê gotin düşük yoğunlukta bir savaş. Yani şereke gerek Astajir de bêjin astajir astajir. de Kurdistanê bê dayî ku saya wî Kurdistan bê kontrol kirin. Yani ev projeyê Tirkan û NATO'yê ye. Tirkan NATO'yê fina kiriye. Bê kontrol kirin. Dûra jî pirsgirêka Kurdistanê bê çareser kirin. Hem yê başûr û hem jî yê bakur. Bi hevre bê çareser kirin. Proje ev bû. Lê Tirka didiya yani kısma didiya yani sodexa ne anîncî ji bo kısma didiya yani çareser kirina pirsgirêka Kurdistanê nodu siyaver ve ev Türk çözüm süreci Türkiye ev hatiye darxistin lê tu gav nayavetin niyet ev ku henek manan li Kurdistan şer bidomînin û Kurdistanê biperşixîne heyak ji wan tê Kurdan û Kurdistanê biperşixînin û Kurd dev ji êdî doza berdin. Heya Kurd dev ji doza berdin niyet ev e û camir gelek hîlan bi gelek aqlekî mezin vê siyasetê xwe bi kar tînin û ser jî gelek jî bi serketine jî ber gelek bi serketine yani çawa bi serketin Kurd çi astê de ne madem hûn îdia dikin yani eger hereketa Kurd artêşê way çekdarî hene li Rojava heye li Başûr hene li Bakur gerîla hene û tekoşer hene û alîgir hene ev çawa çê dibên encam çi ye? Li gorî encam nêrîne ve çawa devkî heye yani gotinê heye Kurdistanê de Kurd roj bi roj asîmîle dibin. Roj bi roj. Yani gelek zû êdî asîmîle dibin. Êdî ev nifşên dawiyê haya wan ne Kurdî heye ne de Kurdiyetiye wan heye. Nestê dawî belê hinek kes berxwe didin kısmekê Kurdan berxwe didin lê asîmîlasiya wisa serxistine ku êdî heya 20 sala Kurd namînin. Dîtina min ew e ku heta 20 sala Kurd belkî hinek gundên Kurdan bibînin ser çiyan ku destê Tirkan yani nefesê wan nagîce wan dere wekî dinê Kurd belê karim bêjin em Kurdin lê ve bavûkarê me Kurd bûne wê wisa bêjin ber vê tunebûnê diçin Kurd başûr jî ketiye vê davîgê
Türka dest avetiye başvur jî yani ve roj bir roj gav ve gav Kürdistan'a başvur kontrol işgal dikin. Niyet heye ku ilhak jî bikin. Yani têxin sev Türkiye başvur jî gelek kevan bi Türkbûnê zû jî kurmancê bêtir kurmancên başvur gelek hez ji Tirka û Tirkbûnê dikin. Belê ji xwe rêzdar em ê ji xwe bêne ser başûr yani mijara başûr ez hez dikim wênab taybet ji te bipirsim lê ez veya hinekî bala min kişand parêzeriya Abdullah Öcalan hindekî dîtir birêz Abdullah Öcalan hindekî dîtir dikarin li ser rawestin te bi xwe diyar kir te got PKK ev daxwaz ji min kir ku ez bibim parêzerê wî rast e PKK got belê yani ji ber du sebeban sebebek ew bû mesela Kurdan û yê Abdullah Öcalan têkilî hev bibû mijara Kurdan û ê Abdullah Öcalan têkilî hev bibû li ser Abdullah Öcalan belki te jî tebiyatê jî ser Abdullah Öcalan çêlî Kurdan dikirin û Kurdan perçeqandin bi anîna wî bi gorê te anîne Armanca anîne Öcalan Armanca ve çi bû tamam bikim belê denê jî min digo Öcalan bikujin êdî qasî xwe bikaranîn Öcalan ber ku heta niha yani propagandayê ku dikirin li gorî wê propagandayê diviye Öcalan bikujin yani mesele ev bû ku em PKK yani ez ji divê pêvajoyê de rolekî bistînim û PKK ji Tirkan xilas bikin ji Tirkan dîtina min ev bû min were jî got eger hûn gotinên Abdullah Öcalan bikin ez dorarê din dev ji awqetiya dev jî karê xwe berdidim yani ez mervekî netewê parêzim û ez qebûl nakim ku hûn carek din di nav projeya Tirka da cî bigirin wan jî xwe gotinî tabi dûr eşkere bû xwe digotin êdî eleqa me Öcalan nemaye heya ku Abdullah Öcalan girtî be em tu direktîfeyên wî bi cî nayînin belê destpêkê PKK ev daxuyanî da wiha destpêkê bû min ji cesaret kir min dixwast ku PKK ji vê dafikê em xilas bikin bîne serxetekî netewî ber ku hemû îmkanên Kurdan Kurd bi tevahî bû PKK'yî yani yek ku dijî PKK'yî bûn xasî bistekî ma bûn me nedikarim em bi temamî neyariye PKK bikin ber wê yekê gel bi tevahî bû yek ku hestê neteweperweriyê di wan de hebûn bi piranî bûbûn PKK'yî xort û keçên Kurdan canê xwe didan ji bo Kurdistanê niyet başka bû Abdullah Öcalan tiştekî din niyeta wî tiştekî din bû û Kurd bi kar da anîn tiştekî gelek qirêj bû ev min got xwe Abdullahê bikujin êdî ihtiyaca wan li Abdullah nema Abdullah bi kar anîn êdî davêrîn de lê ev ne rast bû ew dîtin ne rast bû Abdullah Öcalan bi dilê xwe hatibû ev senaryoya ku nizanim çû Rusyayê hatîna Roma'ya û dûra jî wî birin Kenya'ya ev tevahî senaryo bû
tamamı senaryo bu. Ku Kürt pe ne hessin ku evdela بدلي خاطيه بدلي خاطيه kesin legel wîjî hene yani kesin pêre çûne Atînayê çûne Rusyayê evana jî wekî dibêjin ev bû yerana rû dane baş ev çawa senaryo hatiye hazir kirin an jî alî kêve hatiye hazir kirin senaryo Amerika'ya Türkiye NATO bi tevahî navê senaryoda serî de NATO bi tevahî û tabii Amerika û Türk niha hinek kes dibêjin NATO Türkan bikaranî Amerika û Türkan NATO bikaranîye ev dereve Türkan Amerika û NATO 1905 yekêm virve Türk ve şahit 501 bu 502 bu virve Türk NATO u Amerika bikartinin hep vega veji gerek jaran bikartinin belki Amerika u NATO naxwazin Avrupa jûse naxwazin Türkan wenda bikin belê niha dixwazin pirsgirêka Kurdistanê çareser bikin lê ne derveyî dilê Türkan yani dixwazin Türkanî îxna bikin Türk jî wî qenaetê dide wan ku eger hinek şert bencî ve meselê çareser bikin û dirêj dikin Tirkî gotinek hediye îpe û serme yani Kurdiya û çawa tê gotin ez nizanim îpe û zerme siyaset yani yak ji wan tê vê pêvajoyê dirêj dikin û dixwazin ku Kurda yak ji wan tê asimîle bikin di vê navê de û her car jî ser dikevin vêga vê jî waya dibêjin çend waya carek din pêvajoya çareserkirinê bi dest pê bike dîsan hîleyekê Tirkiye wê Amerîka îcar jî gotinê Tirka bawer dike nake nizanim lê eger carek din jî eynî tişt çêbibin 10-15 salê din bikişîne tu zanî ev dikişîne her car 10-15 sal dikişîne ev pêvajoya çareseriyê û her car jî dibe xwendineke mezin ji bo Kurdan biburin ve got ev mijara girtina Abdullah Öcalanî bixweya Birêz Öcalanî ji aliyê Tirka û NATOyê ve û PKK jî di nav de an ku Abdullah Öcalan jî di nav de pêk hatiye lê PKK bixwe bereva jî vê dibêje divê komployekî navnetewî bû dijî serokê me hatiye kirin belê hewsa dibe propagandayeke reş e PKK kadroya PKK Ankara'ya dibêjin jê re ku destpêkê de Abdullah Öcalan bi wan re dest bi vî karê kir ev tevahiya wan hinek kesên ew jî hatin kuştin çend kesên pêve tevahiya wan devletî îstihbarata Tirkiye û Cemîl nas dikim vana yani mesela başvur îro başvur yani PKK jî di navî karê qirêj de ye PKK başvur bi saya PKK başvur ev şerê çekdarî bi serket û PKK peryelke ji bo karê çekdariyê Doktor Şivan kuştin Doktor
çend sal şunda icar ciha jbe PKK vekirin بعدين vekirin kerem ki Mesut Barzani bu kadar şu Şam'ı Abdullah Öcalan yıkna kirku vere kampı بعدين kampan veke kampın gerilla yani seride bir kir ev dinlev ve projeye de senaryoya da ne bitene NATO Amerika u Türk başurcaya yani PDK و مغبطة بارزاني دنا في بروجي دنا وبالسايوان بروجي بسركت بله ليش PKK ديكم دوالي دوم PKK هي PKK تركيا تركيا او استخبارات دوديا PKK دنيجيا PKK كردا PKK şerdikên tên kuştin, tên hepsîkirin ve ev PKK Kurdanın lê tu rayek wan tuneye, tu yetkiyek wan tuneye ev tenê çi tê emerkirin wan bicîtinin heyak ji Kurdan tê duê Kurdan reşebirên Kurdan û zanayên Kurdan û siyasetvanên Kurdan tê PKK Kurdan ji destê PKK Türkan xelas bikin. Çiqas mümkün ne zanım. Lê heyak ji me tê divê em Niha xalekî dîtir PKK bixwe nêrînekî wiha derdixe pêş divê ew kesê ku PKK ji hev cuda bike wekî dibêjin serokê wê ji PKK qut bike an jî PKK ji gel cuda bide nîşandan qut bide nîşandan an jî kadroya ji konseyê an jî serok qut bike ew xayîn e an jî zanebûn siyasetekî dike PKK her yeke PKK nabêsê çar PKK îddiakî way wiha heye û ez ê li gel vê pirsekî dî bikim dema we ev daxwaz ji serokê PKK kirî we got yani li gorî tê bîra min ez dibêjim we got xeta serhildanê heye xeta wekî dibêjin îradê heye xwedî li Kurdistanê an jî xwedî li doza xwe derbikeve û wekî dibêjin te çi kiribê xwedî lê derbikeve piştî ku hûn ji parêzeriya serokê PKK hatin an derketin PKK li ser we jî ev îdia kira li tê bîra min yani bi zanebûn xwestiye serokê PKK an jî serokê me bikişîne rêka provokasyonê da ku werê kuştin Ekip ev de provokasyon jena got ku wê te bikuşin wê te bikuşin belê niyeta Türkiye ne be her rok hala kuştina te dikir wê te bikuşin tu jî qenebe bi şerefa bimre bi şerefa xwe xudan li we tam çi jê daxwaz kir we çi helwez jê hêvî dikir we çi jê daxwaz kir namra digot ku çerçeveye ez çû hepsa Diyarbakır hepsa pardon Bursa'ya da Sabri Ok û Muzaffer Ayata û İsmail Beşikçi dît. İsmail me bevra şirobekir hep min û İsmail Beşikçi betir. Evet direkt xet zêde naxaftin. Me biryar da ku Abdullah Öcalan heyak ji Abdullah Öcalan tê berevaniyek yani savunma Türkiye berevaniyek kin bike bêje ku werre nedem me em mecbur man dest bi şer kir lê ev şer her car tiştekê nebaşe gelek zerar da Türkan û Kurdan lê divê em vê meselê çareser bikin em mesele bê çareser kirin heta ku ev mesele neyê çareser kirin her tim ev tiştên nebaş çê dibin ew qas tişt bêje bes e bira got ku akıllı olun yani aklı heşdar bin ez çerçeveyek danne bermin
مرکز کریزه ناوند کریزه اوجی ناوند کریزه بله ناوند که ناتویه در هر دولت ده شعبه اینوی هنه وکی گلادیو ناوند طبعا کس نزانه که هیچی نزانه ناوند چه دنگی و باش نه ناوند کریز ناوند کریزه بله کریز مرکزی Hı. وان çerçeve daniye bermin از دیگه çerçeve berevaniye خودکیم او çerçeve juvara gotun ne be çiye ne çiye ne çerengi me fam kir ku çerçeve çiye çerçeve Bele. Türk divizine ve yani durajı pişti çend hevditine daviye bu min şeş jaram idit şeş şarap hepsi de leyim raliye hepsi de Abdülhamid ne hepsi de bu ve kabeci ne hepsi de ya baş bizarım tıkazın bavar bikin tıkazın bavar nekin Abdullah Öcalan tüccar da hepsi de nebiye tüccar مراقبت کو از محکمه ده افوج دایکن شهید ترکان بخوازم وش فهم کرد تماما مثلا خدیه دوره پنجی گلانه ده 1999 پنج گلانه 1999 da PKK Abdullah aşkara kirk ilan kirk Abdullah Öcalan iradeye yani demiş ve siyasete koy despeke de berda despeke de dugot ko Abdullah Öcalan hapsiye berwe ki hem talimat envi nainin bici nainin demiş ve berda گوتن که عبدالله öcalan irade yemeye dikare temsil bike o mecid çantaya algirt az büroya avukatiye derketim aman yaman tünlere valla mı goaz naç hatta vega ve bu mesoz da bu evdu ve digot ki ama talimat evi bicineyinin ajji menji civiyat cesaret kir avukatiye Abdullah Öcalan هلدا نه و سیاست خو گوهرد اجی مجبورم از مرمکی نتا پاریزم نکارم ادی به بیروی دا بمینم رابوم چوم شخو عبدالله Öcalan مراقبت bu yani eğer tırsı devj avukatiye perde bu az ne tırsın ne jiber tırsı az hayak jimi bez ve avukatiye dikim belki من digot Abdullah Öcalan şirve ben PKK rajigot ben avukatın der rajigot Abdullah Öcalan şirve beje bla beje Abdullah Öcalan itirafçı beji جخوا قال اعتراف يجي ذكر مثلا هر جرد برسيا و yasaya ki itirafı derket derneket tu çalatiye karek serve yasaya tekirine her jardı persiya jibo ku mai hini itirafçı diye bekliyordu zane ber çi bu çi ne bu derve vidizanı bu lu ihtiyaca yasaya itirafçı tünne bu belki ne gerti bu jibo ku em bibin danin şani medda diyim rali der ve jüvede ne lo edere bu edi İmrae saraya cire çekir bu der ve İmrae çekirdim bu de gotun ku tesis mite ya gerek jaran avata gotun
tesise mite de önek tesise mite de deji edi nizanem le delilen minene ku Abdullah Öcalan tüccari evciye kuşani medan lödere nema. Başa az veya var rast bipirsim. Ev iddiayı pır ciddi ne begu var. Tişt tele gotin jali gelek hesaba carna behirs kesin ji PKK kutbuyu gelek cara diji PKK gotinin u ad bejin. Lebeli hum bu xaz zindi dinav mijari de bun. Az berweye ke dipirsim. Ev kesin ku nihaji dibêjin dibê PKK wekî dibêjin projeyekî dewleta Tirkî bû. Piraniya wan ez lê dinerim ji ew ê dikevin erê. Tu belgeyekî xwe an jî tu îdayekî xwe wisa herçend îda hebe jî wek belgeyekî wan tune ye. Bêhtirî xwe ji dijmindariya xwe PKK vê gotinê dibêjin. Yê we tiştekî cuda ye yani hûn ez bawerim tu têkiliyekî yani tu tiştekî we bi PKK re nebûye heta na. Derveyî parêzeriya Öcalanî hûn bi xwe di nav PKK de nemane. Tu tiştekî we karekî we PKK re wekî dibêjin alverekî we çê nebûye ez bawerim. Yani tu berjewendiyekî we hesabekî we li ser vê îdayê tune ez bawerim. Derveyî. Çend caran hewldan ku me bikujin lê dîsan jî min dijminatiye ji ber ku bi çavekî dinê min li PKK dinêr du PKK hene. Yek istihbarat e, yek jî Kurdin. Netewê parêzên Kurdin, welat parêzên Kurdin. Em divê em nikarin dijminatiye hemiye bi hev re bikin. Divê em ji wan ji hev vexetînin. û bi wisa tim bi wî çavî li PKK dinêriye hinek ji wan jî digotin belê tu dijî meyî lê newekî dijberên me yê dinêyî ferqiyek we heye belê wekî tu dibêjî tu niyetekî min xirab tu nebû ji bo PKK yani ji bo PKK Kurdan belê tê geştim. Ji xwe niha tiştekî wiha ye yani bi hejmarekî pir zêde bi taybet Kurdê Bakur piştgirê PKK bûn alîgirê PKK bûn hîna jî hejmarekî zêde alîgirê PKK ne. An jî bên karîgerî û tesîra wê de tu bixwaze nexwaze şerê çekdarî hatiye kirinê dijî dewletê dijî dijminekî hov şer hatiye destpêkirinê evane tesîrekî pir Kur li ser Kurda kirine. Ji ber wê yekî ji ev îdayên ku hûn derdibirin îdayên pir cidî ne. Her Kurdek divê li ser wana hinekî bifikire û bêguman hesabê wê jî wekî dibêjin muhatabê vê van gotina jî hûn in. Belgeyê we îdayê we dibêjin ispatê we jî hûn dibêjin hene. Uğur Mumcu ez dixwazim vê mijarê hinekî dî safî bikim. Ji ber ku her kes hinekî bûyera Uğur Mumcû li gorî xwe şirove. Yani gelek hêzên navxweyî nav dewletê dibên ji bo ew têkiliyê mafya û dewletê aşkere kiribû. Hate kuştin. Her yekî tiştekî dibêje lê we tiştekî dî îdia kir ve got esas peywendî û têkiliya PKK yan jî Abdullah Öcalan îl gel mîtê aşkere kir ji ber vê yekê hate kuştin. Ev çawa çêbû. Hûn dikarin hinekî Uğur Mumcu kitêbek li ser PKK dinivîsand û dixwast Abdullah Öcalan jî hevpeyvînek çê bike ji pirse tu yani belge hene dest de tu merivê mîteyî gelo tu çi dibêjî fikre te çi ye gotinê te jî bigirim bo wî jî tê li Ewropa berpirsyarê PKK li Ewropayê re dipeyve dibêje ku ez dixwazim herim bekayê Abdullah Öcalan'ı axaftinekê bikim röportajek bikim ew jî telefonê Abdullah Öcalan dikin dibêjin ku Uğur Mumcî dixwaze te re hevpeyvînek çê bike dibêje ka bipirsin ser çi tê vê derê yani mesela wî çi ye ew jî deveyî digerin dibêje ku Uğur Mumcî vekirî dibêje
Uğur Mumcu böyle düşmene ki kurda bu. Le rastı jî entelektüelek yektirka bu. Yani o dövecek o ders mi az ve min ders mi nivîsandina ki dîroka PKK kiriye kitêb jî we qediya ye. Lê ez dîsa jî dixwazim herîm Ebdullah Öcalan pirs bikim. Gelo tu mervê bîtî an na. Ber ku dest mide maaş bodrosu. Maaş bodrosu. Nizanî çi ye? Peri maaş mahane. Yani kağıdı maaşı. Kağızı peri mahane. Haya ku tecmîtê maaş girtiye. Bordro jêretê gotin. Ew dest mide got çawa dest bi xistiye Uğur Mumcu wî jî dibêje. Dibêje ku kor gererek ji nav Genelkurmayê damin. Ji arşîva di nav Tirkiye de du beş hebûn, du beş. Meseleyê PKK'de. Hinek digotin ku em ê belê me hinek soz daye ku em ê meseleyê li ser PKK meseleyê Kurdistanê çareser bikin. Lê niyete me ne ew e ku em piştî dawiya vê meseleyê de meseleyê Kurdistanê çareser bikin. Lê hinek jî hebû ku digotin ev mesele ji bo dawiyê vê bibe sedema belê em niha Abdullah Öcalan PKK bi kar kirin. Lê wê ser PKK Kurdistan Türkiye'yi parça bikin. Yani wê bibe sedema parçakirina Türkiye'yi. Yani du fikir hebû. Ew ku sa digotin bi tevahî dijminê PKK, dijminatiya PKK û Kurda dikirin. Yani Kemalist İttihatçı bûne. Niha ew dire jî NATO jî bûn. Ew ku digotin em ê PKK bi kar bînin û Kurdistanê xerab bikin, Kurdan jî biperşixînin, dûra jî em ser soza xwe nasekinin. Meseleyê jî Kurd ji dev ji kurdayetiyê xwe berdidin piştî vî şerî. Hinek mafê belkî piçik mûçik em ê bidin Kurda. Lê meseleyê axaftinê falan ku karibin mala xwe de û zeviyê xwe de Kurdî biaxivin. Jî pêve jî em sozê xwe nayînin jî. Wisa digotin ber ku evên dinê dîsa jî ji vê projeyê çaveyan tirsiya heyak ji wan dihat dixwastin bitefisînin vê projeyê. Ber wê yekê jî generalekî Tirkiye da û Uğur Mumcu jî yek ji wan bû. Yek ji wan bû û tim qala perçebûna Tirkiyeyê dikir û ber wî jî dixwast kitêbek binivîsandibû. Dûre wexta ku Uğur Mumcu qala belgeya dike ew rêveberên PKK telefonê Abdullah Öcalan dike dibêje ku wala vaya serok belgeyek heye dest wî de dibêje ku Abdullah Öcalan ji mîtê maaş girtiye. Ama jî delîlê wî ye. Ew jî dibêje ku ji re bêjin ku karên serok heye nikare bi tere bipeyve. Nikare röportajê bike. Wextê wî nîne. O piştî wê gotinê 10 roşunda Uğur Mumcu tê kuştin. Piştî 10 roşunda tê kuştin. Belê Türk döwêjin ber nizanim mafya örnek dinê yani girê didin karên Uğur Mumcu yên dinê lê em ne rast e. Ber ku Uğur Mumcu xwast mesela PKK û Abdullah Öcalan binivîse ji rûyê wî hate kuştin û wexta ku
Koştunavi de Genelkurmaya Türkan te Malawi yani MİT u Genelkurmay o Merven devlet te Malawi karevani yekemin ev bu kompüteri bigirin bölüm. Kompüteri destan ser kompüteri u hayat naji hayat yetiştirdiğinde. Ali. Kitapları Naha türetmiyor. başa ev qonaha notu siyah, sala notu siyah vakit bejin hevdanên Özal li gel PKK ew dîsa wekî pengavekî bi navbeynkariya Birêz Mam Celal dîsa gavik hat avêtinê li ser wê ya hûn çi dibêjin? Na tekiliye piştî şerê sar dema ku şerê sar dawî lê hat siyaseta Amerikayê û Avrupayê guhart ji bo Kurdistanê. Yani acele kirin êdî çawa em Avrupayê tanzîm dikin ji nû ve Rojhilata Avrupayê divê em Tirkiye jî tanzîm bikin. Türkiye jî li ser PKK em ve mesele çareser bikin. û bo wî jî hep partiya HEP'ê hat ava kirin. Halkın Emek Partisi. Yani vekî navê PKK hat bi Tirkî yani Emek Partisi, Kürdistan İşçi Partisi, Halkın Emek Partisi. Şimdi ya navê PKK. Xwastin bi ser navê HEP'ê PKK legalize bikin. û ser wî jî bi destê HEP'ê jî ve mesele çareser bikin. Hep jî nîv wî mîtçî bû wekî PKK. Qismekê wî yek sereke yên pêşengiyê wî dikirin. Tabii merve mîtê bûn, devletê bûn. Endinê jî Kurd bûn. Yani bu Kurdan û da istihbarata Türkan pêk da û nû di sicena jî mesele çareseriyê yani agirpestiyê îlan kir. Agirpestî îlan kir Abdullah Öcalan. Lê ev mesele provokasyona Bingolê û ew gundekê Erzincanê de du provokasyon çêbû ji bo ku têkbirina pêvajoya çareseriyê yek sî û du leşker li Bingolê hate kuştin. Yek jî li Erzincanê gundeke Tirkan PKK avet ser wî PKK û istihbarat teke bi hev re avet ser û gundî tev dîzem çend gundî kuştin. Mêrên 28 ev kîjan Başbağlar Başbağlar var. 5 Temmuz'a notusiye. û yani her du provokasyon jî bi destê istihbarata Tirka û PKK hate çêkirin. Yani PKK ve bu yere dixe stüye parmaksız zekî de wekî bejin şemo dereve tu alaka parmak yani belli dibek ku parmaksız zekî lê dest emir ji Abdullah Öcalan hatiye zekî jî got gelek kesên dijî min wan re axaftiye gotin ku emir ji Abdullah Öcalan hat me jî bijiyanî. Yani mesela ve ya ku Abdullah Öcalan emir nê tu çalakiye PKK ne da kirin çalakiye mezinin her duşu bu delil hene ku Abdullah Öcalan u tekil Abdullah Öcalan istihbarata Türk'a ve hevre ev her du provokasyon çekirini hûn dibê delîl hene baş ev delîl
ve beguman temaşavan jî bipirsin. Kî derê nevdelî, çi nevdelî? Dosyayan da. Yani Dosyayan da. Dosyana axaftinê wan de di rojnameyê Tirkan de di wê çaxê hatin gelek tişt hineke Tirkan, hineke rojnamavarên Tirkan bi rastî jî wê çaxê gelek peyvan tiştan ketin. Peyvan tiştan ketin û gelek tiştî hate zelalkirin ku hem destê Tirka de istihbarata Tirka hem jî destê Abdullah Öcalan di vî karî daye. û dûre jî qet ji Abdullah Öcalan nehate piskirin yani ew qet belê gelek lê diviya ev her du hadîse her du bûyer an ji rûdan diviya mehkemede ji Abdullah Öcalan bihata piskirin gelo ev çawa bû nehate piskirin peyva tiştan neketin. Belê. di mahkemê de pirsavan bu yere nekir. Fırsat tut tiştekî yani ji bo mehkemekirina Abdullah Öcalan neanîn wî Türkiyeyên axlama rûspî kirina Abdullah Öcalan mehkeme kirin û bi rastî jî rûspî kirin tu gunehek tu tiştek nekirin ustiyê wî te çi digotin terör başî işte yani terör xistina terörü terörü ew xas jî pêve bi niyet wê nekolan ev bu yarana jî ketin stûyê şemoz bawerim lê qet duwarê hukukî de dipirsim ez xwe nizanim ji duwarê hukukî de duwarê hukukî de yani şemo jî nehate yani haya me jî mehkema dosyaya şemo tune ye ya Abdullah Öcalan pişek em dizanin lê yê şemo qet nayê zanî niha mehkemede şemo pirskirin nekirin şemo çi bersîv da lê qasî ku ez zanim şemo wekî dinê digot ku elaqa min û yani ev bi talimat Abdullah Öcalan ev bu yer hate biciyanîn. Belê. Baş mamo ev mijarana bêguman dirêjin mirov dikare dirêj ser we rawastî lê dixwazim hinekî jî ser Başûrê Kurdistanê rawastim. Yani wekî we got bi Başûrê Kurdistanê jî an jî pedeke bi xwe di nav vê konseptê de vê projê de lê ew dest belê we got pedeke jî di nav vê projê de gel Tirka li gel PKK an jî aliyê PKK'yê Gulgel Mîta Tirkiyeyê kar dike pêk ve konseptekî wa dijî Kurda heye. Baş e ev destkeftiyê Başûrê Kurdistanê em çawa şirove bikin. Hikûmetek heye ev 30 sala wekî nîvdewletekî kar dikin ûra hûn wê derê çawa şirove bikin. Ya Başûr 1900 hefteyê yekem vir ve pedeke û malbata Barzanî bi Tirkan vekirê dayîne û li vê daviyê jî ez 2005 ez çûm vê derê heta 2008 nîvê 2008 ez wê derê mam li min dît ku belê otonomiyekî Kurdan heye lê Tirk hakîmê wê derê ne yani bey Tirkan tiş nayê kirin Bi çi rengî hakîmin? Aborî hakîmin, siyasî an leşkerî bi çi rengî hakimiyetê? Aboriyeke Başûr tune ye hemû tiştên wan tiştên kirînê yani yê xarûn ve xarînê jî tê de av jî dahil çend robar li vê derê hene ava Kurdistanê ava vexwarinê ji Tirkiyeyê tê dihat êdî vê gavê ji newsayê nizanim û xwarin mast ji Tirkiyeyê dihat mast penîr her tişt û Tirk marketên Tirkan bi dehan
هبون لكردستاني وكي دني عليه استخباراتي داجي عليه استخباراتي داجي استخباراتا يعني لباشور استخباراتا تركان ويا باشور بهمرة کار دکن بهمرة هذا باراستن وميت برای همن و بهمرة کار دکن و ویگا دا پیشتاتره تکیلیوان ویکیلیکس دا راپورک که هاتا belgeyek mite hata aşkere girin. Digot ku tu mekanizmaya ku Kurdan tüm neye ku em navanda merve metune be. Yani Türk kurum hiçbir kurumda bütün yani her sazı dezgah ki Kurda da istihbarata meh. Aynen olsa. Kusura minne ne her gav belki Kurdin ne akvım Türkiye'de nüvisim bir derengi dipeyvim. Ne tuş nabil nerine gelek gringen onu dikarın gori xo ba xille bila ne Türkiye bila Kurdi. Kurdi ve Kurdi be le iro niyata var ve yani niyat proje atiye ne kadar çekirne Kurdistan beş se parça başur beş se parça kirin ve Kurdistan parça ki bedin Irak'ı u danji ev mesele referandume tamamı mesele ev bu. Yani ev de şer'i işi de ev erdenk ji Kurdistan'ı kut kırıbun carek din ket deste Kurdan. Şer'i ji boku ev beden Kerkük u bajarın dene beden Kurdan Araban ev mesele referandum ve darfısın u pişti ji de nava Kurdan u Araban da husumetek çebu u Arabatın destan serkerbi Kurdan kat değişine kirin. Ne peki belki ne ji yeneke her duji ji Kerkük'e u ciyendine kişiyan ve erdi dan Türkan. Na parça deneci ve dü parça bikin. Yek Süleymaniye yekci Hevler. Dü parça ku bahdinan u Hevler Gredaya Türk işgal bikin. İlhak bikin. Yedineci para İran'e Süleymaniye u ciyendine bu ya yani Barzani niyetan evet ku bir Türkiye ve bana giredan. Bu çi Barzani ne khwazin Kurdistan'a kılmasın. Bu sedem eve. Barzani dizanin ku iktidara Kurdistan eğer Kurdistan tevayı rızgar mı ne tane tevaya Kurdistan ye başur yani sistemeke demokrati birçok demokrati zırhinin ve iktidar desvandıçı. İktidar desvandıçı. Jiboku iktidar dest malbat neçe vi tezgehi kabul kirne tezgehi Türka o yani niyete ve ku başur bu ve perçek ve ki eyaletek Türkiye yani Türkiye diğer kısımdaki olsa dane var. Avcı ikna buna. Berve ki Türk kare ki neteviyle başır bir cinayet. Mesela orduya ki netevi çenak nakal
Amerika o kadar zor da devan tüccar kabul nakin. Adı diye heyci zagoneki van yani anayasa yani vani van tünne yani bengeyin zagona bengeyin başur nodu 2009 de parlamento 2000 ne? 2000 pardon 2009 da 2000. parlamento başur anayasa kabul kir jibo ko anayasa tamam bu be dve referandum meleji beta kabul kirin 2009'da نام verve hey referandum ne atiye çekirin tu dezgah ke netevi u devleti ne atiye ev dezgahın ku hayiji devre Saddam da mane yani jivan peve tu tişteki nü çene kirne u zamana ki hev girti jibo zamana ki hev girti tu kar nakin şu zamanı başurji Soraniye bele Sorani Praniye başur Soranın le Praniye Kurdistan'ı kurmancın yani kurmancı tünne kirinne tükar ve daviye çend rojname internette dedikine televizyon jiboku Kurdun Türkiye'ye Kurdun Bakur tesir devam eken vanji tehn yani propaganda ki ne başlıwan bekrin ev dezgahın rojnamevaniye jî hemû dîsan wê rapora Wikileaks'e de data gotin ku merve mîtê wan idare dikin Kurdistanê K24 nizanim baz news nizanim wekî dinê jî hene gelek tişt min bihîstine ser wan û Rudaw yani Kurdistana başur ev destxistineke mezin bije boy Kurdan lê baweriya min wî jî nemaye ew jî ketiye bi kontrolê Tirka û Îranê Ama bes bixwe pedeke bixwe wiha şirove dike yani mesela nebûyîna yasayekî bingîhin ya giştî nebûyîna artêşekî yek hevbeş nebûyîna erdekî hevbeş hinekî jî bi yekîtiyê ve û bi sorana ve û bi aliyê Silêmaniyê ve girêdî wana wekî biyan û herî ji yekîtiyê pirskî ew jî dixuyê pedeke yani ev li ser vê hevkirine tu min sûcdar bike ji te sûcdar bikim bi vî ava em Kurdan bixapînin Rewşan Silê ji wan pêva jî tu dezgeheke siyasî nehiştine hemû kirîne aynı mesela Goran e piçek bîna siyaseteke netewî jê dat û ew jî nav xwe de tune kirin çû bi pere kirî Silêmaniyê yani heya ji Silêmaniyê heye gelo rewşayekî tiya aloziyê vê taliyê bi giştî pir di demekî kin de û pir bi lezgînî hinekî têk çû him yekîtî hem jî mintiqa Soran û devera Silêmaniyê li ser vêya tu zanyariyê we heye İran eger İran dixwaze destkarî wira an jî desthilatê wira bê çima ew qas parçe bike ji ber ku niha hemîrê xistinên îstixbarî û çekdarî di wira de cî digirin yani ez herêma Silêmaniyê zêde nizanim lê qasî ku heya min jî heye piçek heya min jî heye ew jî nav xwe de neyekin û ji ber hinek têkiliyên cuda hinek wan heye nêzî Amerîkayê ne dixwazin wan tasfiye bikin mesela aloziya nav wan de ez dibim ka bi gehî de ev mesela heye tasfiye bikin belê rojavayî
gelek galetti kirin ji boy Kurda. Mala Kurda xira kirin. Lê dîsa jî çareyek Kurdan nemaye ji wan pê be. Ji wan pê be. Berweyekê Kurd heya ji wan tê xwe nêzî rojavayê bikin, fırsateke mezin ketiye destê wan. Ber ku navbera Amerîkayê û Ewropiyan û Tirkan û Îranê gelek xirabiye û Ereban xirabiye. Ev jî fırsateke bo Kurdan mezin e. Divê Kurd ji vîya diviya Kurd ji vîya îstîfade bikin, lê mixabin. Hûn bawer dikin ku Amerîka vê piştgiriya xwe bi daîmî pêşan bide di jî rojava. Ji ber Amerîka jî wekî Rusya neya bawerî ye. Yani Amerika carna ez bê umut dibim ber ku Kurd naxwazin rêxistirên Kurdan ew ku dest dane ser qederê Kurdan ev sê partiye ev her sê partî jî dijminatiya Amerîkayê dikin. Her sî jî dijminê Amerîka ne qasî İranê, qasî Tirkan, qasî Ereban. İjî qas dijî Amerîka serokên PKK jî ew qas dijî Amerîka diye baş misalan. û wekî dinê jî İran çi qas dijî Amerîkayê yenekê jî ew qas dijî Amerîkayê ye. Tirk çi qas dijî Amerîkayê PKK jî ew qas dijî Amerîkayê ye. Niha lê Amerîka çare bu Amerîka nemaye. Ber ku Amerîka tu millet rojalata navîn de ne Tirk, ne Ereb, ne jî Fars. Amerîkayê naxwazin. Naxwazin. Ji ber çi? Ji ber ku Amerîka dixwaze pirsgirêka Kurdistanê ava bike. Çareser bike. Çareser bike, Kurdistanekî ava bike. Ji bo Amerîka dixwaze ku devletek hebe li rojata navîn de di nava rojata navîn de devletekî ava bike ku ya demekî dirêj wê bin kontrola wî dabe karibe bi saya wî rojata navîn kontrol bike. Ew jî ya fırsateke gelek mesele ji bo Kurdan. Bo wîya jî êdî baweriya Amerîkayê bi Tirkan û bi Farisa û bi Ereban nayê. Ereban nayê. Tirk jî ew jî her sê millet jî dixwaze ku vê projeyê Amerîka têk bibe. Têk bibe û Kurd jî girtine cem xwe. Kurd jî li pişta wan digirin. Bi saya Kurdan jî karibin Amerîkayê jî rojalata nevîn derxînin. Amerîka mecburê Kurda ye. Kurd jî mecburê Amerîkayê ne. Yani qet ez baweriya min ew e ku heya demekî pir dirêj Amerîka dev ji Kurdan bernade. û hêdî yani bênawan fire û hêdî Kurdan îxna bikin. Kurdan bikişînin cem xwe û ji Tirkan û Farisan û Ereban dorxînin. Lê Kurd çi qas dereng bike ew qas mala wan xirab bike. Baş e yani ji bo mijara rojava da hêza rojava girêdayî PKK ye. Ma newsa rêveberiya rojava. Amerika rojavayê de meriv dikare ji bo PYD wisa bibêje. PYD. û kontrola wî ya asayîşê jî ez dibim ka gelek dest PKK'ye daye. Lê PYD û ew çê de SGD. YPG. PYD dibêjim. YPG û DSG Qasede dibêjin di Kurdî. Ev her du jî bi kontrolê Amerîkayê de ye. Amerîka dixwaze PKK'yek nû ava bike. PKK Kurda ji yek Tirka cuda bike. Yani proje ev e û wê biser heya ku PKK bi vîya îxna bikin
ve PKK bete perçikandın. Bir deste Türkan ve PKK Amerika ve PKK bete perçikandın. Bete perçikandın. Na evet yani bir desturi Amerika ayaku desturi Amerika ne mi? Dikarin operasyona ki mezun nasıl PKK bikin. Amerika destur de ki ayaku aklı ama besare ve tabii PKK ezber dikabim le karar bir yer yavanı le mukabel Kürtçi ve perşkandaya dikabim mala Kurda xarabu jiriye PKK hayak ji Kurdan te dve rojek peş ji PKK xalas bikin yani çavay pişkiri Amerika'ya bikin Amerika do ne per bixwend konsolose Amerika ile havrere beyanat akdavu digo hatta na doste dud doste Kurdane ne dud dost yek çiğay Kurdistan'e yek şey Amerika'ya gotine kepir miyime de Kürt kıymeti van gotuna bizanın rojek peşte de Kürt dest bidin Amerika'ya هيا كرد دست خانه امریکا کرد نابو خدا تشتگی از وی قناته تجار نابو خدا تشتگی نه پکیکه نه پدکه نه جیانکه نه لد پی دوزا کردستانه نه او پی منفعات خانه منفعات خواهی مادی و سیاسی ریکه کی وای ورچرخینه و گهرینه ها احتمال کی ها وند بینن ملاک و بحث کرد و PKK لگل دولت ترکیه و امریکا جنا خوازه وقت بجن هیزه کی دروی امریکا دیجی امریکا تفگره علیه کی PKK وقت دجنیا PKK لگل امریکا تفگره ام ناکو کیانا دی چه چاره سرم هیویه کی و ها که براستی PKK ورسر ولی امریکا در ریخستان درج در ریخستان برنامه یک PKK یک جی AKP'ye. Yep. Teslim dibeyim. بله. Berko her düşü bir deste Amerika hayatına bakır. Bale mita Türk'a bakır PKK le bir destura Amerika'ya bakır. Türk ne kadar bir seriye pişkireka Kürdistan'da bir yara mezhep bıdın. Bir yara pişkireka Kürdistan'da pişkireka ki navneteviye دما كوام قرا نافنتاوي ديكن امريكا يعني هزم نافنتاوي كنترول ديك يعني بسكريكا كردستان بري هر كسي بسكريكا امريكا هي بي دستور امريكا تقاف نكارن كس باوجه نا لف ترك بسايا PKK وPDK وان هناك bahane koraçı dikin. O dikarı bine ve proje bikolun. Na 2013'da veziri Amerika'ya derve navvera veziri Amerika'ya derve o veziri derve Türkan Abdullah Gül de yani Koli Povelo Abdullah Gül de peymanek ateşekirim. Peymanek. Ev peyman bir deste doğu perecek hatta aşkara kirin 2013'da. Peyman ev bu. Mafe Türk sarxabuna Kürdistan'a başvur nas bikin. Maddeye göre bu. Adı diye Afrika jiboy PKK'ye derxistin. Jider ve Abdullah Öcalan çar havalini ve hamu PKK'yi bede afu kirin u karibin به سر نامه خواه سر رخصتنه که سیاسی آبا بکن و بکن نف سیستمه و باکور جی چاره سریه باکور جی اول باجارین کردستانه سرکه ولایت کردستانه ما فین خسریه بدنوان خسریه ما فین دورا جی وان باجاران
biginin hep mafek federasyonu bidin var. Proje ev bu. Proje ev bu. و gelek suçlar zikir. Mesela Abdullah Gül kabul kir. Beyanat evi de medyayı Türkiye'de heci hene aniye ver topiri Abdullah Gül kabul kir. Hatta ne tu مرov devleti Türkiye rad nekiriye. Ne gotine kurd, ne peymane kursa ne hatiye çekirir. Kabul jeder ve Abdullah Gül kes kabul nekiriye. Le red nekire. Ev tujmunatiye henek netap perestên Türkan Abdullah Gül ji sedemiye yani. Sedema dijmatiye wan Abdullah Gül ji ber viye ve peymaneye. Ya bel ihtimal ku ev peyman carek din ber rojeve. Carek din ber rojeve. Ve Türk edit gelek imkan getiren desteği Amerika'ya. Mesela diyorsun kim Amerika Tayyip Erdoğan iktidar eden ahine. Yani seni de gör. Amerika fırsat kusa ketiye de bisaya Tayyip Erdoğan ketiye de Amerika tüccar devşi Tayyip Bernade. Tayyip Bernade hayal jübe ve Tayyip istifade bekin ve bu kriyar eviye pis tehdit bekin. Desteğine gelek kozane u durajı ve ihtimal ki merhaba ki Abdullah Gül wan jardim binin iktidarı AKP teslimi wan merhaba enko nezi Amerika'na teslimi wan bakın na be milyaran be 100 milyaran paradan Türkan bu çaresiz kırına Skrika Kurdistan'ı le Türkan para girdin xaret u tutuşu nekirin tüm şunu sadıkın ev penci belki hafta 8 sale ve biz bu sayı Avrupa'ya Amerika'ya para digirin tu götüne hacı bir cinayinin öyle demokratiye daviye dedi ve tiştek ihtimal çevre Başa bila li hember van nêrînên wek Kurd bi çi bawer bikin, Kurd çi bikin? Wekî kesekî wek min asayî. Yani Kürt cari hoş Yani var. Partiyê Kurda li gorî we derbirin ji xwe encam pêş çaxa gorî hûn dibêjin. Başa Yani Kurd ez salane kare siyasi dikim. Yani rexnegiriye siyasi dikim. Kare rewşenbiriye dikim. Bizimane Türkiye dikim. Xazi ez evqas siyasete mecul nebama. Muxa bedana zaman, kare zaman u endine le edi ve gabeşinde jimin şuye ez nikarim istikameta bugüerim le hayaku jimete hayaku rexnegiri bikin kare entelektüeli bikin tişteku em dibinin pedasın wan aşkara bikin u rexmeli wan bikirin Türkan u rexistine xwe betir rexistine xwe xirabi yapmazın li Kurdan rexistine me dikin ger rexistine me ne bir alete Türkan u Farisan u Araban ev kas ben nikarin yani ev fırsat mezin ketiye deste Kurdan heci Kurdan Kürt veki devlet Kemali Mustafa Kemal temper çıkandın jiber rüye rexistine Kurdan evçeydi be dünya pişkiriye Kurdan'dı ki Kürt pişkiriye Türkaru Farisan u Araba diken na dve enbiya vekili bejin vekili yani tüm de bejin çen caranji rüya kuştunavından Abdullah Öcalan Merve Türkiye böyle Kürt'e
Kürde, esnevi Kürde, li bixwe meriye istihbarata Tirkiye. Ne ötene, milyona kes Kürt hene, bi sedan yani rewşenbîr an siyasetvan Kürt hene ku bi Tirkara kar dikin. Bi istihbarata Tirkara kar dikin. Kılıçdaroğlu. Ji min te bêtir Kürt e. Lê Camir qet ez Tirkim bav kalê min jî Tirk bû û vekilî dijminatiya Kurdan dike. Vekilî. Vekî dire bi sedan bi hezaran Kürt hene ku Abdullah Öcalan yek ji wan e. Baş. Ji bo pêşerojê hûn çi pêşniyar dikin? Ve yek du tişt gotin ya rastî lê ez naxwazim ku bêhêvîtiyek jî wisa di dawiya bername me de çêbibe. Ji ber gelek kesên asayî, gelek kesên normal ku pir zêde têkilî siyasetê nebûyî, lêbelê bi hestekî kurdewarî piştgiriya hemî partiyên Kurdan dikin. Kürt, rewşenbîrên entelektüelên Kürt êdî dest bidin ev. Dest bidin ev û rêxistineke sisiya ava bikin ya çaran ava bikin derveyvan partiyan rêxistineke entelektüelî diaspora Avrupa gelek ji bo ya müsaite doyink bibin yek ya sed rewşenbîrên Kürt dest bidin hev ya bawer bike ku wê qasî PKK, PDK û yeneke ve tesirli dünyaya bikin. Dünyaya bikin. Ve tesirli mecliye kurda bikin. Mecliye kurda bikin. O berku rewşenbîrên Kurdan devji siyasete berdane o hinekî wan çûne pey PDK ketine pey PDK piraniye wan jî pey PKK ne xwe yeneke qet derveyme berku para İran'e êdî me alaqadar nake lê divê devjî alîgiriyê berdin û tenê bibin alîgirê Kurdan û rewşenbîrî bikin û rexnegirî û mesela îsal vay meseleyê Lozan ez tim dibêjim meseleyê sedsaliya Lozanê dixede çima rewşenbîrên Kurdan nayên bahev û viya û gelek pisporên Amerîkî Ewropî hene ku ser vê mijarê bipeyvin û meseleyê Lozanê bêne nîqaşkirin yani qederê Kurdan li Lozanê hate tayin kirin ev mesele çi ye çi nîne hê Kurt haya wan ji Lozanê nîne belê hinek çend kesên rewşenbîr ser viya dinivîsin lê kême dê mesela çalakiyek bêkirin konferanseke Lozanê bête sazkirin û bi viya em karin ev bibe destpêkeke bo me bibe destpêkek wekî dinê jî yani ez dikim ka Ewropî jî Amerîkî jî piştgiriya van tişta dikin û yani tîtina min ev e yani Kürt kêfa wan dixwaze êdî rewşenbîrê Kurdan yan wê qederê xwe razî bin yan jî divê dijîviya derkevin ez bixwe min biryara ji zû de serî de û ez dijî van tiştan derdikevim belê min gelek salan viya min li PDK hebû lê min ez vê çûyîna ez sê caran çûm Kurdistana başûr cara yekem hefteyê yekê de sê hevalên me kuştin serokê me kuştin û me dîsa jî ku ça yani Türk dibêjin ya kol kırılır yen içinde kalır me dîsa ku yani şertên dünyaya wisa mecbur diye hişt ku şivan û hevalên dinê kuştin me dîsa wan paraz lê dît ku cara siyasî ku yani navê belê
هریم کردستان لی دست خدا روز بر ترکمن علیه و دچه یعنی ترکان بریا دماکو پشتی شر عراق ناو کردستان باشور دانی بود ترکمن علی هیچ جوه پروژه خوا دفجه بر ندانه و جبنی و مثلا مکتب دما وقتا وان گلنجیان فتوجیان داد مکتبین ترکی وکر بود همو بروکرات و لشکر کردان زاریه وان مکتب آن دهاتا پرورده کرد جمهور تا بهتر ترکی دزانه کردن هنک گله کردن باشور و گاهی ریخستن از اون کار زیاده جیکرن هیچی کاری خواهد کن یعنی برتونه بونه نه بتنه واکر باشور جی بر آسیمیلاسیون ترکان وده چه بله ما daha tiştekî dî ve qala rewşenbîra kir di nav rewşenbîrên Kurd de ku çekî wekî dibêjin hîna bêhtir esb û feslê xwe jî parestî rewşenbîrê Rojhilatê Kurdistanê aliyê Îranê em bêjin me ser vê em qet em neafin wir çend gotina dixwazim ku tu ser vêya jî bike niha ew jî hêzên wan yê çekdarî jî hene û rêxistinên wan jî hene aliyê Rojhilat li pir zêde çendîn bi berbiçav nebin jî çarenivîsa Rojhilat û ew ka pêşeroja wê na hûn çawa dibînin tu bi vê de tu zanyariyê we hene gerin ya min hevê dikir ku Amerika rojek zû Amerika û İsrail rojek zû İranê bixin û bi saya viya jî Kurd bibin xudan hinek tişt lê heta nav pêk nehatiye êdî belkî İsrail mecbûr bimîne wê lêxe ev hikûmeta wanê nû jî gelek zîrek ya zevka ji vî alî ve lê wekî dinê tu îmkan tune Kurd bi serê xwe bikarin bi çekdariyê tiştekî destxîne heya ku yani li Îranê nexin Kurdên Rojhilatê nikarin karê çekdariyê ser bikevin belê Kurdên Rojhilatê ji aliyê Kurdbûnê ve ji başûr jî yani mêjî ji aliyê mêjî ve ji başûr jî ji bakur jî bêtir Kurdin pirsgirêkê me rewşenbîrên Kurdan ne mêjî wan ne bi temamî Kurd e ne bi yê bakur qet sedî û bîst pênc jî ne Kurd e yê bakur em başûr em karin bêjin sedî çil yê dinê yê Îranê jî sedî şêst heftê Kurd in bi temamî êdî kes ne Kurd e yani para dagirkerên Kurdistanê jî di wan de heye lê yê Rojhilat ji yê hêndinê baştir e weya yê Rojava jî we pêşnasiya Rojava gel ji rewşenbîran pêştatir e yani hinek vîdeoyan lê dinêrim me ro heyran dimîne ji aliyê Kurdbûna wan ve lê PKK heya ji wî tê Rojava diherîmîne gelek ji hermandiye lê dîsa jî vida min bêhtir ji Rojava heye eger ev projeya YPG serkeve ku YPG jî ne bi temamî ez diyom ka kontrole yani tiliyê PKK hêjî di nav wê de heye nav YPG'de lê
Ez bawerim ku Amerika naxwaze Kurdan bêjîne. Yani dixwaze Kurdan îxna bike. Ya direkt naxwaze Kurdan. Belê rê dide Tirkan bu lê naxwaze ew Kurd bên vî hev. Yani hev bêjîne. Berweyekî jî tahammül dike. Tahammülü Kurda dike. Ez bawerim ku demekî dirêj de vê Kurd rastiye bibînin û serkevin. Vê gavê hêjî Kurd hêjî umudama Kurdan tune vê gavê. Kurd halê xwe de bimînin êdî taqet di Kurdan nemaye. Taqet di Kurdan. Mala Kurdan vê çekdariyê xira kirin. Ew 100 sal e Kurdan tehrîk dikin û hinek û Kurd şer dikin û her car milekî wan diçe. Ya piyekî wan diçe, destekî wan diçe û bi vî awayî hêjî dev ji vê karê çekde. Heya ku em nebin endamê NATOyê bi çekê me NATO vekirî nedeme divê em şer dûr bimînin. Yani vekî devletên dinê çawa vekirî münasebetê wan û Amerîkayê û Rojavayê heye divê yeme jî wisa be. Ya vekî zê bi Keleşnîkovê devlet nayava kirin. Meriv Keleşnîkovê dikare tişta xira bike, tevlî hev bike devlet nayava kirin. Belê. Dawiyê ez dixwazim wer pirsekî taybet jî bikim. Yani bi rastî dîroka kesayeta we dîroka nîv qerneyî ye. Kurd ji bo 100 salê dibêjin qerne. Ji bo dîroka nîv 100 salî ye îcer di vî nîv 100 salî de jiyana we hemû bi tekoşeriya kurdewarî, kurdbûnê û kurdayetiyê re bihûriye. Çi baş, çi xirab, çi xweş, çi nexweş, xwe kurdayetî bixwe qonaqekî nexweşî ye. Rastî gelekî giring e dawiyê de Kurdiya we jî ez gelek diacibînim. Hûn çima qet bi Kurdî nanivîsin? Bala min gelek dikişîne ve demekî dirêj e. Niha Kurdî nivîsandin ji bo min zehmet e. Çawa zehmet e? Ber ku ez Tirkiye elîmim e karê nivîsandinê. Belê. Zehmet e salê min jî gelek pêşteçû ye. Yani heftê û 2 salî me ez. Her temen dirêj bê. Sağ ol. Temen dirêj. Saatek 2 saat tenê dikarim li emerî kompûterê rûnim û wî jî baş bikarbînim. Ber ku yani gelek pirsgirêkên nivîsandinê Kurdî hene. Belê ez min carekî dest pê kir nivîsên xwe kin min dest bi yani bi Kurdî nivîsand lê nizanim hêdî. Yani ve çend kitêbê min hene ez wan dixwazim rojekî zû bizerxînim ya ku nemirime ji bo min hêdî belê min gelek kar kir ser zimanê Kurdî. Min ewil li Bakur gramer derxist, kitêbên xwendin û nivîsandina yani fêrbûna Kurdî min derxist li ser veşavane dozê me hemû jî ji berîka xwe ne bi tenê berîka xwe berîka doz hevalê xwe malbata xwe min ev fînanserî kir û gelek jî Kurdiya xwe pêş da bir veşavane dozê ber ku me ji Kurdî pêve tu ziman nedaxe veşavanê de û nivîsandina min jî pêş de çû. Ez çûm başûr min rojnameyek derxist me qala wî nekir bi navê Çira 6 hejmar min derxist. 6 hejmar. Rojname an kovar. Rojname kovar bû. Yani hem rojname hem jî kovar. Belê.
Yani bir şekli rojname me kover dest bes. Hafte cari çend du mehbede dest bekir. Devam kir. Dura peşiye me girdin. O geleci hoş bu yani. Kadroya baş vedere çekiri bu. Hemu revşembine kurdan jibo ihale adı çum vedere. Jibo ihale. Ez rabum vedere çum başu bixwaz ez bibim yani vedere bicî bibim. û min projeyek bir wan ji min xwast. Ji bo ku min bi kar bînin hemberî Tirka. Bêjin ku Tirka vê gavê navbera Tirka û başûr xirab bû. Navbera Tayyip digot serokên eşîran ew serokên eşîrin ez dikarim wan re yani tenazül nedikir wan re bipeyve wan re rûne û rabe yani têkiliya xwe yani têkiliya Tirka û başûr qut kiribû. Dura çawa bû li hevkirin û hevkirineke gelek germ jî çêbû û du min kirin der. Yani mira gotin êdî tu here. Vê derê ev jel te nema. Bi kar anîn. Yani devre gava ku ez çûm vê derê navbera wan û Tirka xerab bû. Çawa min bi kar anîn êdî yani mesajek dan Tirkan. Ger hûn mera li hev nekin em jî hevalê doktor şivan bi kar tînin. Yani mesela doktor şivan anîn bîra wan bi kar tînin belê îro rojamek bûyî derdixînin lê sibê wê tiştên dirê jî bêhîn kirin. Aynen vî mesajî dan Tirkan. Türk jî êdî ji yani ne ku tek ji min da lê wan mesaj dan Tirkan. û dura li hev kirin li hev kirin. Tabii kampanya gelek mezin da aleyhime da pedekê bakur yani tev rekestineke mîteye yani ji daireyekê mîtê bêtir mîtçîne diye baş bizane yani dikarim belkî bêjin na jî lê qenaatê min ev ji rekestineke yani daireyeke mîtê bêtir mîtçîne û çi kampanya aleyhime da vekirin. û dura min kirin der. Mira gotin here ji vê derê here. Ji vê derê here. Min ji wara got wela sav bû. Mala me xira kir hefte wê yekê de me aqil nekir. Carê bû du car yani cara dueme ku mesela doktor şivan cara yekem ve me kuşt ve me kuşt ve cara duem jî xwedê ji were ne kuşt lê ve qara propaganda reş elayê da vekir û erkitim hat. Piştî wê jî ez vê derê nexweş ketim bû sîroz û emeliyateke giran min derbas kir. Elbette selamet gibi. Sağ ol. Bele. Rastî dîroka te dîrokekî balkêş ya wek bêjin wa şêst heftê salê dawiyê Kurd û Kurdistanê ji bo ciwanên pêşerojê jî ev hevpeyvîn ez bawerim hevpeyvînekî balkêş bû ne tenê ji bo rewşenbîra. Rewşenbîr wekî yani me wekî dibêjin ev jî dît. İnisiyatîfa rewşenbîra hat avakirin gelek kombûn û civînên wiha jî çêbûn. Rewşenbîra de jî hinek kêşa û arîşek giring hene, giran hene. Nexweşiyên giran hene ê derhenî ê hizrî. Ama hêvîdarim ciwanên me, xortên me ji bo pêşerojê sûdekî ji vê hevpeyvînê werbigirin. Eger tiştekî dawî hûn bixwazin bêjin kerem kin. Gelek spas. Me tu westan dî bibûre bi rastî jî min nexwest ew xwast dirêj bibe lê ji alîkê ve jî pêwîstiya me pê hebû yan bi xwe serî de pê hebû paşê jî ya temaşevanan me tu westan dî zor spas carekî dîtir. Serê me gelek memnûn bûm. Gelek spas em dawî bernema guhdarê te dikim. Guhdarê me dikim. gelek sağ be. Serçavê me. Gelek spas mamo her bijî serserê me hatî xêr biçê dema te bimîne xweş.
بله بینرین عزیزم گشتن داوی هف پیوینا خوا وەکی هەمی هەف پێوینال گەل هەر کەسێکی ئەس حەز دەکەم کەسێ بخوازێ ئانجی هەندە کەسێ وەربژاردە و ڕاستیجی دیرۆکا کوردستانی بە چاوێ خۆ دیتی بوونە شاهد بتایبەت دیرۆکا بێ سەد ساڵە داوی ئەس حەز دەکەم هەف پێوینم وی رەنگین و جور بە جور پێک بینم و دا هەنجی ژێست و وەربگرن ئەم گەشتە داویە بەرنامێ بمینەت خۆشیێدا حتانی جارێکی دیتر تکایە me bişopînin bibin abone da ku dema vîdyoyê nû hatine weşandin peyam ji we re bê hûn jî jê alhedar bin. Dema bîne xweş her serkeftî.